Niha jî berê xwe bidime cem mamoste Fuad. Mamoste Fuad dem baş beriya hemû tiştekî. Ev danûstandinên ku niha navbera PYD û MSD ji alîkî ve û rejêma Esed ku çêdibin bi taybetî ku tê gotin bi serperiştiya Rûsya û birazîbûna Amerîka. Yanî di vir de dixwazim tu destpêkê şirovekê bidî de. Belê silav û rêz li te û temaşevanê hêja. Gelek spas. Bi rastî yanî hûn dizanin danûstendin di nabêna PYD û Esed de qut nebûyî yanî. Gelek cara çûni danûstendinê lê dûrî hev bûn nerînê wan. Ya di da tensîq hûn zanin ji roja teslîm bûyî herêm Teslîmî PYD bû rejîmê teslîm kir, di warê leşkerî teslîm kir, di warê hinek îdaratê ew giraniya wan tune be. Lê PYD wexta qanûna îdara zatî çêkir û îde xwe bi Amerîka xurt kir, acizbûnek mezin cem rejîmê çêbû. Ji ber vê yekê jî rejîm bi nerînek Nîgetîv li wan dinerî û gelek cara jî digot ev çûne û hatine firotin û bûne zilamê Amerîka. Lê tim û tim jî rejîm digot serê 90% ji Sûrî ketî nav destê min. Ew cografiya destê PYD jî ser xwe dihesiban yanî bi mana min dayî wan û divê vegerînin. Ji ber vê yekê jî ev danûstendin di rewşek teng re derbas dibe. PYD rejîm tu carî ew ê tenazulê neke ji wan weke ev siyaset el emr el waqi ke dibêjin evî de tu carî rejîm ew ê qebûl neke. Rejîmê qebûl bike li gor qanûna 107 a îdara mehellî vegerin karê xwe bikin di warê qanûna Sûrî de, warê distûra Sûrî de wek li Der'a çêbûye wek li gelek herêmê din li Resten û li herêmê wilo. Ev jî PYD dibîne gelekî giran e, PYD vê min şoreşek çêkiriye û min gelek tişt qezenc kirine û min demokratiye ava kiriye. Ev Dûrî hevdû bûn, di wan guftûgoyê berê de çêdibûn. Anha rewşek teybet çêbû, du tiştê giring ketin meselê. Yek jê namak Cemîl Bayik, serokê PKK'yî resen ew îro Ocalan nema li ber tişkiyê, namak şand ino em û Şamê û em û mala Esed û em û rejîmê em dostê hev in, dostnî hevî dîrokî ne û divê tu carî ew nakokî di nabêna me çênebin û tiştê hebe jî divê bê hilanîn. Ya du da êrîşa Tirkiyê gibê êrîşeke ceddî ye ne wek fortin û tên kirin yanî. Na ji ber vê yekê Tirkî ajot ser Rûsa û peymana 2019 wer imze kiriyê PYD pêk nanî. Ew peyman divê YPK tune be di 32 kîlometra ser sînor. Ew dibê we pêk nanî ya hûn ê pêk bînin ya ez ê derbas. Berê ku ez derbasî beşê din yê mijarê bim ez dixwazim bes wê bizanibim di vir de ev danûstandinên ku niha çê dibin navbera PYD û rijêma Esed de temamkerê danûstandinên û 2011 em bêjin prosa îstîlam û teslîmê dema ku rijêm û PYD ji hev wergirt Desthilatdarî rijêm radestî PYD kir. Hîna ev temamkerê wan danûstandine yan ev qonaxeke nû ye ji danûstandine, cuda ne ji hev? Ji li ber rejîmê ew dibînin em ew ê vegerin 2011. Yanî tê bîra we wê wê çaxê dokument jî derketin nefet nedabûn PYD'ê. Ew qutayê nefet û lê PYD'ê parastina wan dikir bi pera. Yanî û gelek dokument di wî warî derketin. PYD destê xwe da ser neftê. Evaya rejîm gelekî aciz bû. A din navê vê îdara mehelî a rejîm li ser dimeşe rabû qulipandin kirin îdara zatî û tiştnî di tê diguhertin mesalê telîmê û ê din. Ev tu carî rejîm ew ê qebûl neke bi vî waqi'î û xasten îro rejîm di rewşeke xurt de ye. Rejîm îro doza Idlibê jî dike yanî û problemê wê bi gelek herêmê re çareser bûne wek Der'a nêzîk çêbû. Dewletê Erebî îro giş dixwazin rejîm vegere Camia Erebî û danûstendin pê re. xweş bive û warê aborî xweş bive. Fe rejîm di wet'ekî gelekî xurt de yî, tu carî ew ê ji wan re tu tenazulê neke. Rêk tenê li ber wan heye, qebûl bikin bi îdara mehelî, ew kesê ge muwezifê Be'sî bûn li cem rejîmê û PYD têkev şûna wan ew ê wêya qebûl bikin. Ema ji bo xatirê PYDê yek xala distûrî naguherin. Di proja distûra wan de heye wek divê di destpêkê de muqeddîmê de divê bê parastin ew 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 tiştê seqafî ê di nav milet de hene yanî bê parastin. Mafê wan ê seqafî bê parastin. Mamoste Fuad vir de yanî min ha karin bêjin ku PYD bi erkê xwe re bû û dawî bi erkê xwe anî ji bo rijêma Esed û niha jî wan navçeyan radestî rijêmê bike sed sedî. Yanî PYD ez nikarim ji te re bêjim ew ê bi razîbûna xwe û bi kêfa xwe teslîmî rejîmê bike ji ber gelek tişt guhertin. Veger ji wan gelkî zehmet dibîne. Yanî îro vegere û bê îdara zatî nema û em ê bawerî bi îdara mehelî bînin û ev tiştê me giş ava kiriyê çû derewek mezin bû van deh sala gelkî giran dibîne ew ê çawa miletê wê ew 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 kesê pê re ew ê çawa bawer bikin gi bi vî rengî çi Çi çêbû, çi bi serê wan hat û navê bûbû şoreşa Rojava û digotin me gelek mekasib pêk anîne. Lê di qenaatê min de PYD mecbûr e bike ji ber ji du hêla de, yek jê Rûs dextek mezin lê dikin tu neke ew ê Tirkê bên derbas bin, ya du da Cemîl Bayik eşkerî gotî, di gotiye herin dan û stendinê bi rejîmê re bikin û ev rejîm dostê me ye û nabe hûn têkevin telawê. Û tu zani PYD beşekê ji pkk û pkk qiyada wê Cemîl Bayix dike, nama Kurd û we. Ji ber vê yekê jî anha di rewşek teybet re derbas dibin gelekî zehmet. Qebûl bikin problemek mezin hundir ji wan re tê, qebûl nekin dîsa problemek mezin e ew ê Rûs keskayê bidin Tirkî û Tirkiye derbas be û herêma tê derbas be wê herêmekê wek dibê gelekî te'dê bike wê ji Til Temir dest pê bike heya Minbicê. Weke Kurd weke Kurd niha sînaryoya herî pêşbînîkirî em ê behsa ya vegera rijêmê bikin destpêkê. Yanî çi ziyanek wê bigihê Kurda yanî cihê Kurda li vê dê wê çi be bi vegera rijêmê? Yanî bi nisbet rejîmê Kurda mixabin heta ana rejîm tiştek di serê wê tune gi baweriyekê mafê miletê Kurd bîne û dibêje gi me ev bawerî anî ew ê bawerî divê em bi gelek netewê di hundirê Sûrî bibînin û nerîna wan evaya perçekirina Sûriyê. Tiştê li cem rejîmê heye ew xale ew muqeddîma distûrê gi parastina mafê mukewînatê di hundirê Sûrî de bê kirin. Di hundirê wê xalê de ew ê hinek mesailê seqafî wek deriyana dibê fer'ekî camia bi zimanê kurdî vekirine. Mumkin e Di medarisa jî saetek di do di heftiyê de bi zimanê kurdî çîk bikin lê ji xeyrî vî hawî îro di serê rejîmê tune yî distûrê ji bo kurda biguhere. Heg rejîm mecbûr bive guhertina distûrê li Cinêfê yî ne li Şamê û ne li Qamişloyê. Rejîm ji niv di distûrekê anha ji niv di biguhere û bavê istiftaê û dîsa wer Cinêfê biguhere vî karî nake. Bi mana ew ê hinek tiştnî hebin bidin PYD'ê di warê ziman de tiştnî ge ew ew dibînin lazim bê dan weke çawa xelkê Siryan û Ermen bi zimanê xwe dixwendin di medarisê teybet de ew ê vî rengî jî belkî bide Kurda û ew ê dextê li Kurda neke ji ber stratîjiya rejîm ji roja roj de. Mamosta Fuad vê derê yanî Kurd piştî deh sala ji şoreşê û qurbaniyê ku dane, yanî ev mafên ku te behs kirin eger rijêma Esed vegerê, bes Kurda wa mafa bi dest bêxê, bi zimanê Kurdî bê hinek mafên rewşenbîrî bin em bêjin. Yanî li hember deh salan xebat û şoreş ev maf çawa têne berawirdkirin muqarena? Belê ev ev kî berpirsiyarê di ber vê yadê? Ev PYD berpirsiyar e ji ber roja gidan û stendin bi nêzî bi rejîmê kir. û îtîfaqî bi rejîmê kir û rejîmê herêm da wan bê bazar. Gerek wê çaxê gotibana Vayê ez ê bibim hevalbendê we û ez ê alîkariyê bi we bikim û ez ê ber we di kuştinê jî bikim û ez ê gişî bikim ka hûn ê çi bidin me. Ev bazar bi wan re nehat kirin û tiştekî wilo çênebû û tu bazarê siyasî çênebûn. Rejîm îro di wed'ekî xurt de ye. Bû di wed'ê zeîf de neda. Ew ê di wed'ekî xurt de bide? Na. Dimîne çi? Dimîne em û quwa dewlî û dewra meclisê û Cinêv û guhertina distûrekî nû û rewşek nû Sûrî re bê danîn, di wê dera de em karibin xebatê bikin, belkî em tiştî bêtir qezenc bikin. Û ev tê rola Encûmena Niştimanî Kurdî, PYD, ew ê her ber bi rejîmê de. Wê karibe yanî maf ne ji bo Kurdan destekev bike biçespêne di destûra Sûriyê de? Di baweriya min de ew ê îmkanî hebe ji ber dostê Kurdan pir bûne, ji hêzê dewlî bîma Amerîka be, heta Rûsya qebûl nake bi vî rengî, Îtîhad Ewropî, Gelek kesê di hundirê rikberiya Sûrî de yanî di baweriya min de ew ê karibin tiştna qezenc bikin û ew ê tê ew tiştana têkevin distûrê, di hundirê distûrê de be yanî. Ev perçebûna Kurda û erzankirina PYD'ê ji rejîmê re bê bazar ev ev herêm xist destê xwe û bê bazarek siyasî îro derîbê datîne. Rewşa PYD'ê Gelekî anha zehmet e. Bê na ji rejîmê û Rûsya re problem e û û bê erê jî problemek mestir e yanî. Baş e mamosta Rê li ber wê giran. Behsa me behsa vegera rejêmê kir danûstandin vegera rejêmê bo navçeyê bi giştî. Lê vê dirê Amerîka yanî Bêdengiyek ango behsa Amerîka nehate kirin. Berdewam Amerîka dibêje hêzê wê yên di Sûriyê de du erkê sê erkê wê hene. Yek ji wan erkan jî bû ku bîrên neftê nekevine destê rijêma Esed yanî wata wê ew navçe nekeve destê rijêma Esed. Li vir de Amerîka çi bazar kiriye bi Rûsya re ango helwesta wê çi ye? Di baweriya min de di bin tawlê de hayê wan ji hev du heye. û Amerîka eskerî dibêje ez hatime şerê DAIŞ bikim û ev armanca me ye û tevgîra me gerek ne gelekî wek dibê tune be. Berî du sala bi reîsê Amerîka çi got û ev kesana em ji xwe re bi perê xwe wan bi kar tînin. Ev em hatine şerê DAIŞ bikin ê alî me bike em ê pera bidin wan. Tu bazar ku me bi wan re nekirine û em nakin yanî û heta wesifnî xerab jî da wan yanî. Amerîka du du sê tişt jê re gelekî giring in. Du tiştê asasî şerê teroristê û irhabê bê kirin û ew ê berdewam bike. Bi Rûsya bi, bi alîkariya Rûsya, bi alîkariya dewrî bi, tu mişkîle tune. Emnê Îsraîl jêr muhim e. Ew emnê Îsraîl tesadim dibe bi hebûna Îranê. Rûsya karibe vê çareser bike, gi karibe baskê Îranê biqusîne di hundirê Sûrî û Libnanê de. Amerîka tiştekî Sûrî naxwaze û ne bi hacetê wan 100,000 bermîlê neftê yê bi telîfonekê Siûdiyê re bê melyonek bermîl zêde bike wê zêde bike jê re. Tu problem di vê ya tune yî. Ji ber vê yekê dan û stendinî veşirtî hene di navbêna Amerîka û Rûsya û Îsraîl de ji bo van problema. Wexta em rewşa terorîstê û DAIŞ teslîmî Rûsa kir û rewşa em parastina Îsraîl çêbû Amerîka tu şixulê wê wê li herêmê nemîne û xwe nişan bide. Baş e mamoste Fuad zê bême ser beşê duê operasyona Tirkî ya eger kirî yanî li aliyekî PYD berê xwe daye rijêmê Rûsya jî dixwaze rijêm vegirê wê navçeyê li aliyê din jî Tirkiye jî amadekariyê xwe dike hêzê xwe li wê derê kom kiriye yanî heta Bintagona Amerîkî dibêje Amerîka di niyeta wê de operasyoneke mezin jî encam bide û hêzine gelek li wê derê kom kirine. Di vir de ew hevkêş bi çi rengî wê lê were yanî kîja ji we bêhtir eger kiriye Tirkiye heta çi radeyekê eger heye ku operasyonê encam bide û demê ku wê encam bide û li çi ciha wê encam bide. Baş e, Tirkî çi dibêje? Tirkî dibêje ez şerê terorîstê dikim, Pkk dijminê min e, pkk hêzek terorîst e, hatî xuyakirin ji qîbel Ewropa û Amerîka ve ev hêza terorîst ev li ser sînorê min nayê qebûl bike, qebûlkirin. Ev hiceta Tirkî ye, me ew ji cem xwe paqiş kirin li hundirê Tirkî lê. Çûne Kurdistana Iraqê û a Sûrî li wê deraya şerê min dikin. Ev li ku bin ez ê herim wê deraya. Ev tê xwestin ji PKK'ê, ev tê xwestin ji Cemîl Bayik wek dibê Sûrî dostê min e, gerek biryarekê ji bo miletê Kurd bide. Bê pkk Sûrî divê ez derxim. Divê derkeve wê çaxê divê tiştek destê Tirka tune bi ge bê çîkirin. Wê parastina wê herêmê ew girêdayî bi tefahuma me û PYD'ê wek Kurdê Sûrî û anîna pêşmerge û em wê çaxê karin ji Tirkar bêjin pkk li cem me nemayî, tu hicet destê te tune tu derbasî herêma me bivi, vayî pêşmergê me û bi alîkariya ê gimane ji bi PYD'ê re em bi hevdû re em karin parastina sînorê te bikin û em misteed in danûstendinê jî bikin ji bo vê parastinê. Lê mixabin ev du sal Amerîka li ser vê xetê şixulî, PYD tê di nefikirî ge evaya tiştekî stratîjî ye ev nêzîkbûn û di berjewendiya Kurda de ye û ew ê rê li ber Tirkî bigire di êrîşê de. Madem ge pkk li Sûriyê divê em teweqe bikin ew ê Tirkî bê. Pkk li Iraqê be ew ê Tirkî herê ye. Pkk li kî de be ew ê herê ye. Tirkiye wê razî bê eger rejêm vegerê wan navçeyên Rojavayê Kurdistanê. Yanî Tirkiye wê bêdeng bê razî bê ku operasyona leşkerî encam nedê. Eh tu hicete wê destê wê nemîne wexta gi Rûsya û rejîm veger û bê tu ji bo pkk va pkk nema 32 kîlometr tu yekî pkk nabîne Tirkî nema hicet destê wê heye êrîşê bike. Lê gelo ew ê ev peymanê her serî ya na wê serhişkî tê de hebî ya na ev jî heye yanî PYD qebûl bike ew jî gelekî zehmet e ser wê. Fe Tirkî hicet ji destê wê derdikeve. Îro kar giş ev dibe, Ino Rûsya divê ez ê ji ter pkk tu bihê rejîm bê sînor ez ê ji ter pkk hilînim û peymanek di nabêna te û rejîmê jî heye, heqê te yî tu derbas bive ji 5 kîlometre heya 10 kîlometre wexta te kes nî pkk dî û karî jêr vî sînorî wek li gor peymana 2019 bike bik 32 kîlometre. Dawîn pirsyar mamoste Fuad, niha Li gorî pêşveçûnên ser erdê ên siyasî, li gorî hevkêşên siyasî, êrîşa Tirkiye bêhtir eger kiriye yan vegera rijêmê eger kiriye? Kîja ji wan? Ez nikarim vêya ji te re bêjim, lê ez dibêjim ew ê vegera rejîmê ew a bêtir tê ber çava ji ber gok mişter got Cemîl Bayik keskayî da PYD'ê ge inu bi rejîmê re danûstendinê bikin. û Rûs bi giranî berjewendiya Rûsayê ji xelkê re bêje ji quwa dewlî inu Sûrî serê 90% gişket destê rejîmê û tu hicetê we tune ye ji bo hindikek mane di Idlibê de ku hûn dan û stendinekê bi rejîmê re nekin. Gelek spas ji bo Mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ku bi min re bûye. Gelek spas.